Silav bînerê divar, weke diyar piştî ku Îdara Parêzgeha Duhokê ragihandî ku hîç ahengeka fermî bi helkefta serê sala zayînî nahête gêran, diyar e vê yekê karîgeriyeka mezin li ser otêl û motêlên Duhokê kiriye. Bi hûn dê em bizanîn ka rêja geştyaran li sinorê Parêzgeha Duhokê çawa ye. Di niha de mamosta Şêrwan peyvdarê Komala Otêl û Motêlan li sinorê Parêzgeha Duhokê gel me ye. Mamosta eger kerem ke vêre. Îdara Parêzgeha Duhokê ragihandiye ku hîç ahengek bi helkefta serê sala zayînî fermî nahête ragihandin. Vê yekê çend karîgerî li ser hatina geştyaran bo Parêzgeha Duhokê kiriye? Belê, rastî her ahengek bête kirin, her şolek bête kirin, ekîd dê ew bîte bîte wekî sebebe ku geştyar berev Duhokê ve bên. Her herekek hatibe kirin, her çalakiyek hatibe kirin, her ahengek hatibe giran, ekîd da berê xelkî kefte vî cihî û da ev cihe ew dibêjin herekeka geştyarî çêbîtin. Wek fikre ye ez ez dibêjim yanî nebûna utla li parêzgehê Iraqê ez dibînim dê gelek rêjaya geştyara dê kêm bîtin bo serê salê. Çunku ewan cihê yanî roja utla êk roj e îhtîmala dê ew jî bite egerekî hindê ku berev Duhokê ve geştyarê we kêm bîtin. Baş mamosta em bêjin niha otêlên Duhokê heta çend sedê xalî ne, geştyar tê de nînin? Xwedê ev her sal e manê werzê zivistanê em geştyar tim yanî kêm bin. Geştyarê me zêde dibîtin wextê pilêt ku dibêjin yê sermayê zêde dibin û û befir dibarîtin geştyar berev Duhokê ve dibin. Ez nûke bawerim teqrîben 70 heta 80 sedê otêlên me divala ne yanî geştyarê kêm e.